Bernama Çanda Dayikê dema we xweş bê temaşevanê hêja û delal. Em ê îro bine mêhvanê gundê Digirê. Gundê Digirê girêdayî navçeya Tirbespiyê ye. Em ê bi dayikê xwe re mijara çê bikin, wa ziyaret bikin. Em meyzên ka çi cem dayikê me heye, em jî we dawet dikin, em bi hevdû re derbasî gund bibin. Yadê merheba. Ehlen ehlen. Çawa yadê? Baş. Yadê em karin navê te nas kin? Ah. Kerem ke navê xwe bêje. Emîna Husên Qasim. Ser serê min yadê. Qasim kalkê min e. Bavê bavê min e. Diya min Fecrê ye. Navê çi ye? Zilamê min Seyd Ûsiv e. Zehîda feqîr bû. Nexweşokî bû daîm ez çola bûm. Şev û rom pembû diçinî. Çaxê pembûa çûma ma tota pembû çaxê aşê fayîz min dikir. Çaxê nîska min diçinî. Zarokê min hebûn û kes nebû feqîrtî bû. Ez dişixulîm zarokê xwe xwedî dikir. Weke zilama min xanî lê dikirin, min kerpîçî dibirîn, min xanî çêdikirin, min tenûr çêdikirin. Min êş kir. Ha ji wê êşî halo li min hat. Ez ketim. Yadê te hemû jî di vî gundî de kir? Ebed. Ez li vir bûme û ez li vê derê mêr kiriye û heta niha. Ez li vê dê çêbûme. Nika em herin dîroka gund. Em herin dîroka vî gundî. Çend eşîrê wê ne, çima navê bi we digirê, tiştê di ser zanin. Eşîrin, eşîra wê ne Dorikî ne. Yê axa Dorikî ya. Dorika ya û ê dîtirê ez ku zanim her kê eşîreke ne ez wan nas nakim. Hin Delmemikî ne, hin Dorikî ne, hin Sehîd in, hin hin Navê çi ne tişt nema têne bîra me. Yanî ji tê were bîra te te got. Erê erê. Erê çima navê bû digirê? Erê digira. A ji kengî de ava bûa? Zû de ez belkî hê nebûm. Ava bûa Silêmanê Ebês bavê wî axa bû. Ebas. Ebas axa bû piştre Silêman bû axa bavê wî kuştin. Ferensa kuşt. Ferensa hate vêr çîka xwe li Beyandûr danî. Wa xwe li Beyandûr danî filaha gilhê wa kir. Filaha. Va filaha gotine wa go go ev axa go ki jinê me mehr dikin û malê me dixwin. Malê me ji me distên. Ebas birin. Ebas birin çandin, di erdê de çandin li Beyandûr. Heta bi vê derê. Heta wilo mir. Hatin yê dî jî birin kurê wî Silêman. Rabû Şêxê Teya ji wan re mektûb çiya. Got we yek kuşt hûn vî bikujin sing û dewran em ê bi nav hev kevin. Çê nabê. Ew girtin kirine hepsê de nema wêrî bû bikujin. Eskerê xwe rakir çû Dêrikê. Te dî çû dewrê heta bi Dêrikê. Rabû Haco wa ba kirine şehb. Got winê ên em ê kevine got ji wir ve hat em ê kevine pêşiya wî de. Em ê kevine pêşiya wî ji bo em bikujin. Rabû şehb kurmanc û ereb hatinê de. Hatin wextê ji wir ve hat liye diyarê neqeba Tirbespiyê û Girdê me, Girdê me Helîmê. Ew diyar dibe diyarê qeptan. Li wê dirê ketine pêşiyê got a bigihê avê em nema karin bistên. Divê em li wê derê bê av belkî em wî bistên. Haco. Axayê Tirbespiyê. Rabû hêdîka şe'b kete pêşiyê, şe'b jî gelek hate kuştin. Wî kuştin. Qeptan kuştin mezinê Ferensa. Kuştin xweha wî hat. Piştre xweha wî hat ji Ferensa. Got kê birayê min kuştiya? Haco şanî dan. Got evî kuşt. Got vîna birayê min kuşt. Got erê wela. Hûrik bû qey wilo ne mezin. Hêdîka got wekî vî birayê min kuştiye wê li ber wê detir here. Ev ce rih se'ê dayê wê xweha qeptan ev ce rih dayê da. Got ev hemiş te re. Haco nû sirxetê hatibû xwînî bû xwîniyê mala ew mala Cimo pev diçûn. Ew baz dihat xwe li Silêman girt xwe li axayê me girt. Erê vê ce got ev ce rih se'ê ji te re. Ew xweha qeptan dayê de û çû. Rabû hêdîka çû. Vê car Silêman berdan îda Silêman wela jina Silêman keç ama wî bû. Dihate cem keç ama wî jî bû. Dihate cem ji min re digot salfa wan e. Ev salfa ji min re got. Erê wela. Û vê ca îda Qeptan çû eskerî teslîm bû çû beno nesekinî. Wela kuştin û vê ca Haco bû axayê vê dê Tirbespiyê û Cerih Seîd Şelûmiya Mala Ebasan za ku dera za ku dera. Vê ca li wê dê Tirşîrê nifûs dan. Zilamû zilamê gundiya çûn gotine zilamê min jî got heyra zilamê min neçû got bêjin û nifûsa min bi xwe re bînin. Gote zilama got nifûsa min bi xwe re bînin. Vê ze ser navê bavê Mala Evdê danîbû evê pîreka Xalib pîreka Xalib Fedîla. Ser navê wî danîbûn navê zilamê min. Navê bavî nas nedikirin ne kuramê wa kuramê wê bûn kuramê wê bûn ser navê bavê wê danîbûn. Vê ca nifûsa wî gundiya bi xwe re anî ya Ferensawî. Hingî ê gundiya gelika çûn derxistin ya Ferensawî. Ev yanî hingî ecnebî bûn? A, ecnebî bûn erê hingî ecnebî bûn. Vê ca piştre ku dîsa wa kiribûne ecnebî, nifûsa Ferensawî jî bi wan re bû dîsa ecnebî bûn. Dîsa em ecnebî bûn. Rabû hêdîka rokê çi bê a piştî vê ca em nifûs derxistin Ev mixeberat lê gerihan. Navê me danîn yek ê gerihan navê wa danîn li mala li mala ka çend dinavsin ka kî ye navê wî ka çi ye danîn. Navê me nehat. Ê gel vî gundî ê me sê mala nehat. Sê em sê navê me nehat bi hesayê hesa kirin. A vê ca em ne ecnebî bû jî, em nekiribû ne ecnebî û ne muwatin hat. Rabû vê ca piştî mixeberata me gilih kir, min gote zilamê xwe min got heyra tu nema ji tiştek ji te lazim e kurkê me havina. Wê mênê kitim heme ji bo medreseyê ji bo navê me bipirsin belkî bidine me. Lê bi pirsa ew her di malê dî jî şiyandine Şamê. Çîka xwe şiyandine Şamê hat hat vê cem xeberat dihatine tehqîqê. Sê cara hatin. Hûn di ku dê bûne û çî we heye û malê we çi heye û kî xwediyê we ye û kî û ji ku yan mixeberat in. Rabû sê cara hatin. Rehmetiyê Wisivo got tu çi kes î? Got Seyîd im. Got ma Sehîd çi kes in? Got Seyîd im. Got ma Sehîd çi kes in? Ewî ne got nizanîbû bê çi dibêjinê. Ewî ne got yekî dî gotiye de got anî eslê wa çi ye? Ezeb bin an kurmanc in. Ewa bi xwe li wilo digot. Ewa li wilo bû ewî nizanîbû. Amey bê Seydim yekî dî li wir bû go, Goya Seydê Haşimî ne, Qurûşî ne, sila pêxember in. Seyîdê Kedanî. Ya divê Seyîd Ereb bin. Erê hingê xwe barata digot Seyîd Ereb in. Kirbûne Ereb. A divê ma çi kes in? Ya divê bêjê bê Seyîd Ereb in ya Kurmanc in. Ewî wilo nizanîbû tiştê. Vêca ew bi xwe Seyîd kiribûne Ereb, digot Ereb in. Pêxember selat û selam ew ew ser Ereba de diçû. Quruşî bû, Haşimî bû. Ya dê vêca piştre û erd girt yanî wextê navê we çêkir. Vêca rabû hêdîka navê me danîn. Qoçana me yek sê ya 15 sala bû ya pêz û yek ya 10 sala bû. Her du birin ka qoçanê wa. Her du birin got ka nifûsa te nîna. Got ya Ferensawî ye. Got ka werêne. Xwe nifûsa Ferensawî jî dawa û birin û î de navê me hat. Piştre şixulê salekê tiştekê çû ez çûm. Ez çûme çîkê. Min got ya bo ka ew nav hatiye nîne haya nîne. Wela mêrik gote min got wela va navê we hatiye û me şiyandiye Tirbespiyê. Got me şiyande nifûsa wir. Ê me got mala we ava. Erê wela hingê nifûsa Ferensawî bû lê em nizanin Xwedê axayê me berdan, Silêman berdan nekuştin. Şe'b lê rabû. Erê. Dayik jî di nav wa de hebûn hingî hebe. Hingî dayik jî di nav wa de hebûn. Dayik çi ye? Dayik dayik yanî weke min û te niha em dayik in. Yanî wexta şe'b li wa rabû dayik jî cihê xwe di nav de digirtin. Erê erê erê. Yanî jin jî di nav wa de hebûn. Na wela jin nebûn na jin nebûn. Xafî ew bûn lê dan wî kuştin û beyandûr çîka xwe danîbû li wê derê bû. Wela mêrik rabû ser xwe lê cena xwe belkî neçûbana ew bûbana çîka vir. Vêca wî kuştin şe'b şe'b lê rabû şe'b. Haco wa rakir got rabin em kevne pêşiyê de li wî dihat bê diyarê qebtan neqeba Tirbespiyê û Gêrdêmê Helîmê. Erê wela. Em xwe nedît. Yanî ji we re hate gotin halo. Na na pîreka Silêman bi xwe ji min got. Keça wî bû û jinka wî bû. Yanî ez dibêjim tu hingî piçûçik bûyî ev. Na ez nayê bîra min. Na nayê bîra min. Piştrî vêca ez zaro bûm mêr bûm. Feqîrê ketibû xanîkî nexitiyar bû. Ketibû xanîkekî û kozik kê ji xwe re. Kesî wê nebû ew jî bêkes bû. Bavê ku lûnde bû mir, diya wê wêca Silêman mir, Silêman jî mir. Wêca ew ketibû kozikekê ji xwe re xitiyar bû ji xwe re. Her gav dihate cem min. Wî bê ka de kirasê min şêl de ka devê dawa min bidirû. Wî darkê xwe dida pêşiya xwe weke min. Wî ê ev salfa wê ji min re got. Erê wela keç ama wî bû jî û pîreka wî bû zarokê jî çê keçikeke wê çê bûbû miribû ne nebûn zarokê. Erê wela wela ji me re ma çi ma dinya xira dikir. Ma şev û roj ma pembû diçinî me paleya nîska dikir me aşêfa pembû dikir me me tenûr çê dikirin me xanî lê dikirin me ma êdî me her barekî xernûfa ev xernûfa hay bistirî me bi qedûm diçinî. Kurp û kurp û kurp û kurp heta me piştîk dikir weke nihîta em zorê di bin de dirabûn. Ev ê wela niha stikura em aha ev ra. Hemî jî taba berê ye. Erê ez mirî me. Hev xwedê hebê me hev qasin. Ev niha derziya jî li xwe diximê qewe. Ev rayê stikura min tê bê bistin te dikirinê de hingî têşin serê min têşin. Hingî ji barê gire. Ev der bûbû cok ha ev der cihê werîsa cok bû heqay kûr bûbû. Hingî me çol tanî. Sobeyê erdû bûn, me kozî didaran, me tepkê çê dikirin ji rîxa, me çiva çola em diketin heta me rîxek danî. Me tepik çê dikirin, me kozî danê weke vî xanî, me rêz dikirin. Ew qa me ji ber çê me bi serê xwe dikişa bi şalika. Oo. Heta te xweş yadê. Yadê ew qa keda ku we dîtî, ew karê ku we kirî jî bi rastî jî niha jî tu dibêjî ez nerhet im. Hemî jî bû tev laşê we ve derket. Ji xwe ev deq jî ser wecihê te hene, li aniya te hene, li vir hene. Hundir wê destê te de hene deq deq. Ev deq ev wecihê te wa nake. Ev deqê ser wecihê te ya dê hê zarok bûyî te xwe deqand, kîj ter deqandê. Zarok bûm min ne deqandiye. Ha ev rehmetiya diya min Heciyê zinama min e. Zinameke min bû. Hê ez hê el destê dê me dê miriye, bav miriye, a mir, a mirin kes nema. Vêca ev ev amekî mabû. Pîrekeke xwe anî sehîd bû, ocax bû, keça şêxa bû. Ha ev deq ki wê lê kirin, wê danîne vir û ev yeke keça me ke me bû, ha ew wêne ev lê kiriye, ez zarok bûm nizanim. Hingî ev xwe deqandê. Wa vê nîvê destê te jî ya dê sê deq nîvê destê te ne jî. Ha ev der tu nabînî ha. Wa nîvê dest de jî hene sê deq in ya. Nîvê dest de jî. Çima her sê deq nîvê dest in ê gelek dayîka ez dibînim. Erê erê vê ce min nizanîbû ez diyam hecî ev lê kirin û ev na jî yekê lê kir ez zarok bûm wela. Hingî deqandin halo halo deqandin halo deqandin vir deqandin halo. Xweşikin deqê te jî xweşikê û ji bo her tiştê te anî ser ziman jî em spasiya te dikin yadê tu bixwazê dawiyê de tu silavê xwe ji kêr dişiyênê kerem ke yadê. Elhemdulillah elhemdulillah elhemdulillah. Me şixul dikir gelek gelek. Me kozê daran nîvê xênî de nîna. Me ew topik dişikandin me dikire qetê wilo û me wilo dikire kozê aha qay bilind û me agir diberda. Hindir û dipingeha dipingeha ji dû. Kulekin carê ha diviya aliyê sefqa dikirin ha kulekê wilo. Vêca ew dû carna di wê ve derdiket. Lihêfê me zer dibûn ji dû, cilê me zer dibûn ji dû. Ew ew bû. Soba nebûn tiştek Xwarina xwe jî we ser çêdikir? Na na xwarin ser tifik a tifik. Me tifik çêdikirin me xwarina xwe li ser tifikê didanî ew jî bi tepika me çêdikir bi qirşika. Destê we sax bê ya dê. Em kêfxweş bûn. Te her hebê Xwedê Teala emrê te zarokê te re dirêj bike Xwedê birayê te bihêle. Dibêjine te malî ava. Xwedê we jî Xwedê we jî biwefqîne Rebî. Xwedê we jî Xwedê we jî binecihîne Rebî. Allah necah bin. Yadê merheba. Hala. Çavayî? Serî min. Ser û çav nê. Ser çavê min. Bi te ve ketîba te ve. Ser çavê min hatin. Gelkî bi xeyr û silamet hûn hatin. Gelek spas Yadê. Ez qurbana we ma. Em qurbana te ne Yadê. Na Yadê Xwedê neke Rebî. Emrê min çûye keça min. Emrê te dirêj bê Xwedê Teala te ser serê me qut neke. Xwedê û pêxember ji we razî bê keça min. Baş im hemdillah. Yadê navê te bi xêr? Navê min Henîfa Elî Îbrahîm. Wey ser çavê min. Balê ser û çav neyşin Rabbî. Qurbana serê we ma. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re min bi rehma Xwedê ne. Hemdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Yadê em dixwazin heme pirsa xwe em ji te bikin ji dayika xwe. Te çi kar di vî gundî de kiriye? Xwedê dêka min dê nedîtiye. Min bav jî nedîtiye bi Xwedê û bi Xwedê bira nînin. Bi Xwedê ji warekî ez im. Ez tikî tenê ji bavê xwe çêbûma. Min ne dê dîtiye min ne bav dîtiye. Erê bi Xwedê. Xal ne min hene li Tirkî ne. A xal û xaltîk in li Tirkî ne du car ka çûma cem wana weke va çikê ku derdikevin televîzyonê de. A ez çûma cem wana Xwedê du car ka çûm heyve her gav heyvekê zimam. Ez dihatim. Erê wela. Û bi Xwedê me werz da weşandîn, bi Xwedê me tepik çêkirîn, bi Xwedê em çûne Xerzika, bi Xwedê em çûne Qirşika, bi Xwedê em çûne Qurmika, bi Xwedê me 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 çol û tol tebû lev da. Bi Xwedê me mas dibêr, me şîr dibêr, me çêlek didotin, me çêlek xwedî dikir, me pez xwedî dikir. Ez wehîd bûm, kes nebû di wê malê de. Bi Xwedê di tiyê me esker bûn. Bi Xwedê min te'ba min bare dî, Sîrya min bare dît, her kê sê sal çar salan eskeriyê man. Erê wellehî. Û bi Xwedê van bi zarokê xwe jî elhemdullah bi jin kirîn, bi mal kirîn, hatî dibînê xanîkê wayî çemen to elhemdullah tê de ne û ez ê hat vî koskê Xwedê emrê ya dirêj kê te ser serê ya qut nekê ya Xwedê bidê we Rebî, Xwedê mihafizê we bê Rebî, Xwedê Teala alîkariya we bikê, Xwedê ser serê Xwedê Teala mihafizê cimlê ummeta Muhammed bê we jî Rebî înşallah bi te û ketîbata. Amîn ya Erê welleh. Xwedê me te'b dît heta pê belê bas me tepik çêdikirîn em çûne Xerzika erê bi Xwedê Xwedê me texsîr nedikir bi Xwedê em çûne çolê em çûne Qirşika em diçûne Geyê çêleka re erê wellehî Xwedê me te'b dît heta em betilîn heta xwînê di Ya dê karê bexça jî te kiriye? Ê bexça jî me kiriye welleh erê welleh me karê bexça jî kir me yê werza jî kir me werz da weşandîn erê welleh. Me texsîr nekir bi Xwedê tiştê îmkana me gihayê heta a kabû ketine ber me de elhemdullah şikir ji Xwedê re şikir ji Xwedê re elhemdê Xwedê şikir ji Ya dê Xwedê wexta we zarokê xwe dirazandin. Welleh zarokê xwe me Wo çi ji we re digot çîrok Xwedê bûn çi me bûn? dirazandin me çi digot me digot wellehî em nedigan got em bêjin ji wan re jî em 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 dîlokê em nedigan. Madem madem tu dikenî me tu çîrok cem te hene. Xwedê em nizanim. Ez hişê min e ma Bo heye. çi ew dirazandin yanî? Me dirazandin me digot ez ku zan me digot de lorî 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 kurkê min o lorî keçika min ê lorî lorî qurbano lorî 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 ha bû. Em ê bê çi. Yanî we tep li wan nedidan Na me dil nedîşt. Erê Xwedê. Xwedê keçika min hebû emrê bû 17 18 sal eyn 20 sal. Ne dimeşî ne ne diştexilî bes fêhm dikir hemû tiştan. Got xebero kîskê mêjiyê wê kêm e. A got nizanim Doktor Nûredîn digot xebero gelek hene wilo. Zikmakî. A Xwedê ketika me ma rebenê me fêm dikir min dihişt. Ez ê çime çolê dihatime çûme Kerengam çûne Xerzikam çûne Tepika me çê dikirin ez ku zanim. Xwedê min dihatin goyî birçî bû ez ê wê de pê kevim ez ê wê şom weke got mirîkî bişoyê. Ew keçik dişîşt erê wellehî min dişîşt ava germ heke havîn baya cemidî heke zistan baya germ min dişîşt serkê min dişîşt min cilkê dişîştîn min dikire nav ca doşekayê başqe bû lihêf û doşekê bi lihêf nûvkê wê sabûnkayê başqe bû erê wellehî Xwedê emrê bû 17 18 sal eyn êvara eyda haciya Xwedê eyn êvara eydê Emrê Xwedê kir. Elhamdulillah. Xwedê lê bê adê. Miriyê te jî Rabbîn miriyê we temama Rabbîna. Erê bi Xwedê. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Amê gihane vî halî bi Xwedê heman. Pênc kurê min in. Bi Xwedê her pênc in. Ha va Xwedê emrê ya dirêj kê adê. Va elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Ka xanî ji xwe re çêkir, jinka xwe aniya. Ev kê dî jî kê elhamdulillah hal kî te belkî we te dî elhamdulillah ew jî kê elhamdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Erê welleh. Elhamdulillah. Şikir ji Xwedê re. Halkê wa xweş e elhamdulillah kêrî xwe tên. Wala ême ê di dol Qamişlo ne ew piçikê wet'ê wa te'ban e. Her du kê Qamişlo. A. Ev kê Tirbespiyê jî kê bi Xwedê ew jî rebeno. Ew jî ne gelekî ama bi roja dişixulin ji xwe re. Xwedê emrê hemû dirêj kê. Xwedê te ser serê ya qut nekê Rabbî sax bê Hezar rehmet lê kêrî xwe tên elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Welleh şixul hebê hazir sax bin elhamdulillah Xwedê texsîr nakin. Erê welleh neçûne dewleta zarokê min neçûn. Keçik tenê çû Nayla çû sê keçikê min hene. Çar bûn pênc bûn. Yek kete golê xeniqî wê gola hebê dikê cem camiyê. Kete golê de xeniqî Xwedê ez nizanim eyna eyna eyda eyda filaha bû nema tê bîra min eyna eyda filaha bû ez bê qey. A kete wê golê de ev gund temam kom bû gola çûya ço zaroka ço keringa keçik çar salî bû baş bû li ko cote guharê pirpir guhê wê de bû kêrkayê destkê de bû pey min tika xezûrê min çû. Wê dirkê çê mala cîrana tu vegerê Destûra keçikê tim got berdin keçikê berdin ber werê. Got na na kengî hat got hermet hat wê pê rê. A. Û xwedî dihat devê derî ji keçikê re divekin keçik tevê golê de gol ava lehiyê bû tê de. Xeniqî. Elhemdulillah. Yadê xwe teala ê me ji te re bihêlê û em jî zêde te nawestênin tu jî nerihetî. Kurkê min jî bi Xwedê kete bin treksê de yê mezinê wa bû weled. Şêrê treksê bû. Treks pê de qulibt. Li zorava belkî belkî we we bihîst bê ew ji te xalî. A. Erê wela. Xwedê li wê dirkê ez an wir jî kê ez û bavê wî bûn hingê ew kê dî hûr bûn çûçik bûn. Hemdulillah şikir ji Xwedê re şikir ji Xwedê re. Yadê Xwedê Teala ê go ji xwe re birî Xwedê Teala we efû kê û ê mayê jî Xwedê Teala we ji te re Xwedê pêxember ji te razî emir dirêj kê û tey ser serêya qut nekê Rebbî û em jî zêde te nawestênin tu jî nerhetî Xwedê şefayê ji te jî bişkêne yadê. Gelek spas yadê. Malî ava yadê saet xweş. Merhaba. Ehla û sehla ser çava û bi xêr hatin, bi xêr hatina we dikin. Ser sera ser çava hatin Rabbî. Gelek spas. Dikar bibêjî. Em karin navê te jî nas bikin? Navê me Necaha. Oy ser çavê me. Ser serê me ehla û sehla. Û em berê li Digirê bûm. Hala li Girdên bûm. 82 a ez hatime Digirê. Teqrîben emrê min 15 sal bûn. Niha emrê min 56 sal e. Mala bavê min jî wela tiştê berê bûn. Ne weke niha bû bi rastî. Tiştê berê gelek xuyayî bû. Cuht bûn ji te re bêjim. Tenûr bûn ji te re bêjim. Şixulê malê hemû kar bû. Pez bû, duhtin bû. Gelek şixul heye berê hebû. Niha jî bi rastî gelekî dinya xweş bûa lê wilo jî nexweşî ketiye dinyayê de. Ji ber ku alem kes li mirteh nîne wilo nexweşî jî çêbûa. Ê berê bi rastî ji berê ji niha berê xweştir bû. Wilo karê berê jî xweş bû û wilqa zehmetî hebû bes gelekî xweş bûn em mebsût bûn. Bawer ke diyam ew nîsk çê dikir ew goştê dermala tanî ber ma û ew kutilk 100 kutilk ser tifkê çê dikir. Me heqa xweş bû. Ê niha zarokê niha ê vî wextî bi xwedî nîskê naxwin. 100 xwarinê niha naxwin ê berê. Ê berê hemû nexweşî nebû. Cuht dikirin, ji cuht dihatin feqîra pîrekê wa kutilk çê dikirin fikra we de kelandî ne kelandî dixwarin digot walla kutilkê we gelkî xweş bûn bes piçekî kelek ji wa kêm bû. Taben nekelandibûn ha. Hingîl û feqîra bêhiş dihatin û ji xwehîdanê ji tehbê nizanîbû keliya an nekeliya. Ê niha bi xwedê tu 100 şiklî deynî dibê ev nexweş e. Yanî wilo dinya pê jî ketiye bes gelkî nexweşî bûye û qeher e. Ji xwe te te got te got yanî kutilkê ya nekelandî jî dana wan nakê. Bi rastî jî. Digotin zehf xweş in yanî kelek ji wa kê. A û ki nekelandî. Yani karin bigirine dest dema berê de tiştê te anî ser ziman. Yanî hevdû nedişikandin. Yan jî teqebuliya wa bi hevdû re hebû. Niha bi xwedê Tu goşt goştê heywana tu bixê nav xwarinê dibê bêhna heywana jê tî. Mezî. Dinya wilo pêş ketiye bes nexweş bûya. Tu dikê û nakê tu wa razî nakê. Ê vî wextî cîlê vî wextî. Çilo çêbûya nexweşî pir bûya hemû ev celtatê ha hemû ji vê zeytê ha. Kî zeyt dixwar? Xwedê diya min dew dikeya em çûne ber meşkê Allah wekîl hava meşkayê niha mewcûd em aniye vir jî. Me nanê xwe dibir bes ew nan. Ji me re ew nivîşkê spî lê dikir heta nîro me nizanîbû ne çayê çi ye şekir çi ye ne taştê heye ne nîna. Ê niha wela ne wilo ye. 100 şikilî deyn va şikila naecibî. A ê hêkê malê bûn, mirîşkê malê bûn. Kî mirîşkê ferûc dixwarin? Serê malê di ê go piçekî feqîr ba di meh bûn. Ê go têr ba golik bû. Ew sala xwe sax distana xwe bi dermalê xwe diqedan. Dikirine selka de zanê ew goştê dermala digurandin. Meselen selik hebûn. Berade jî nebûn ha. Hîn hat berada de xirad bê bêhnayê nexweş bî. Subhanallah dinya çilo çêbûya. Wellahî diya min ew qa goşt meksûd dikir, xwê dikir. Û ew avayê hemû jê dihat, dûv re dikire salika de, dikire çekura de. Çekur çi bûn? Meşk bûn. Eynoka meşkê dew bûn, vê ce bes ew dêlka û ew pê ve nebûn. Dayîne ser sêlmê heta êvara diwerivîn ji ber kitika. Dibirine hundirû, sibeha dibirine hundirû, êvara derdixistine dûr. Ew dewê xwe dikeyandin, zanê bi çi dikeyandin? Bi ava kuna. Digotin a kun. Qamikî mele bavê min hebû tê bîra min wela emrê min 12 13 sal bû. Diya min sê kun tiş av dikirin ji bo bes dew. Şeş pênc dew key dikeyandin. Ev ne ev meşk. Heta saet şeşê sibî vî qeyve ev dew dikeya. Û vê ce roja ku maşallah ji Xwedê re dew kefiyeta nivişk wî helênî. Pêhnayê diçû. Wî nanî jî kê nav de ka rûnêm sor bû sor nebû. Wece ew rûn direqifan di hevdu ji kûza, ji panîr. Kûzê wa jî va li cem in. Ew kûzê ku niha heta hingî me nîvişk û panîr dixê va li cem hene. Yanî ji wa re min neştine herin. Min ew tiştê tûrasê ê diya me, min ê dayik û bavê xwe ji bîra nekir, min anîne vê derî ji pay xwe. Min got bi Xwedê ez neyênim wê ko yeko çin. Vê cem hino hino ji vir anîn, hin ji vir anîn. Bi Xwedê dergûşê te pî bûn, em piçûçik bûn, tê de mezin kirin, 12 13 nefs em di wê dergûşê de mezin dikirin. Ê ên hat zarokê tênê dih dergûşa ji war dikirin, dih ereboka ji war dikirin. Wa heseb. Berê gelkî xweş bû, wed'ê berê xweş bû. Kes kesî yanî kesî nediqeherî, çûne civatê hev. Televîzyon nebûn, tişt nebûn. Diçû cem camêrine te hevîr dikir şiîra. Te dinyak şiîre di desta dibirî. Hevîrê şiîra wela min bi destê xwe şiîre jî birîne. Wî bi emî çine civatekê mî heqa hevîr bin hevîr dikir diya min, me dibire mala. Ew hevîr me xilas kir ser bergeşa. Û dihat me tanî malê heta hişk dibûn ew qat qelandin. Bi du çuwal savar me dikelandin. Hemû me dikelandin me dixwar. Ê niha em tenekekî em ênê salekî em naxwin. Keda destê dayikê jî te anî ser ziman. Erê wela keda dayikê me. Bîranînê te û dayikê re jî te dayik jî ew qa kerê go tê şahid bûyî te jî şopand. Min jî şopand. Ew kar ji dest girt. Û ez bi rastî ji xwe xwe re hevala Xaliya re bêjim. Ew şopandina me heta niha ez weke ê berê dimeşînim. Bi rastî çêlek hene. Paz wela berî fetre du salan min qut kirin. Kes şivan nebû. Xwedê niha çêlekên mewcûd in, mirîşk mewcûd in, niha ez çêleka bi desta didoşim û ez dikime panîr û ez dikime şîr û ew teba berê ye û ez tanûrê didarim. Niha min hevîr kiriya ji pê çavê te ve ez ê niha tanûrê jî didarim. Ah ez nanê tanûrê yewmîye her isbuê careke ez çê dikim. Weke vê rojê ez çê dikim. Niha îro min hevîr kiriya ez ê îro nanê tanûrê çê bikim. Ah bi rastî Xwedê ez destar gelek caran ez îstîmalê destar dikim. Ha çîçikin em hene genim sax ez destar ji war dihêrim. Ez dime va genimê kê xwe biçûçikê va çîçika. Ez ji te re bêjim em erdû dihilên pişkula. Meselen tazê hineka heye ez ewelê payîzî ku bi baran belişî ez zibil tên. Ez ev erdû stênim. Hene li cem erdû komek heye. Ez bi çilezî erdû nîne ez min xwe nemên me heyirî. Û tiştê min î berê hê berdewam bi rastî û heta niha jî û înşallah wê zarokê me jî û zarokê zarokê me jî wê çav me kin wê li şopa me şin û tiştê me înşallah winda naçin. Selikê me hene selik ji qirşika bi Xwedê diyam em piçûçik bûn digot law here bênderê qirşika bên. Zanî ew qirşik ne hemû qeya qirşik jî qirşik ne nava genim hişk bûn weke digotinê zilik. Pê ve weke wilo ke dasîkî pê ve bû. Me dineqandîn, me baqî halo da nij diya xwe re. Diya me êvarî dikirine nav avê de û ew wilo nerm dibûn û sibî salik jê çêdikirin. Ew salik hemû anîn. Elbe elbe hebû, teneke nebûn, mîzan mîzanayê qirşikî bû. Ew jî weke wana çêdikirin. Sifriya me yê xwarinê qirşikî bû. A niha elbe vê cem diya bavê min tiştî rehma Xwedê lê bê ne sax a. Çûye mala Heq li ew nadipîve Ew fitrê me bû. Me dikire çar qisim. Niha li cem mewcûd e ew elba. Yanî niha belkî elba kêm in. Yanî kes nizanê darê wê zane çi ye, qewîn e yanî ê berû ye. Naşkî. Wê salê dî jî mênî. Yanî gelek tiştê berê, bi rastî tiştê berê û yên niha nabine wek hevdu. Kirasê şal hebûn, ev cilê şal hebûn, te sed derbî li xwe kiriba, te digot qey te nû ji top kiriye li xwe kiriye. Ê niha cilê niha tu diş wa li xwe dikê diqermiçin, lewnê wa diçin. Yani tiştê berê hemû jî bi rastî sehî bûn û qenc bûn û em divin em dîsa wî karê berê bikin de em bêne weke berê çê bibin lê bes bi Xwedê cîlê niha ne wilo ne ne weke miro ne. Yani niha ez vî vî sinetî dikim belkî zarokên min nekin. Yani nekin bê ev çi ne tên. Yani cana hineka digote min digot ev çi ne ditênî ma teşî ji çi re lazim a ma destar ji çi re ya. Malin paş çi re êm go bere li mal bî bes ez kar jî pê nekim tu bawer dikî gaz heye û em mane bê kahreba. Me her du lampa pê xistin. Yanî kahreba nebû min yek li vî xanî pê dixist yek li xanî dî pê dixist. Û neqiş bi hewerka ev neqiş min va desta çêkirine li ber lampê. Lampa min ha ha bizmar nêzîk dikir balgeh me du balgeh danîne ser hev du me digot ji bo min piçikî nêzîkî lampeyê bibin. Ew neqiş me li ber lampa çêdikirin. Xerc li ber lampa çêdikirin. Ê niha vê ci ji xwe re meyzêna. Kahrebe ne û kêfa û xesale ne ji wan nayên neqşekê çêkin. Kengî neqşa çêdikin? Na wala xwe naêşînin. Hemû tiştiya bo ser kahrebê. Û dibê em nexweş in. Pişta me têşî, çogê me têşî. Çogê we çima têşî? Ji ber ku zeytî ya. Rûnê erebî naxwin, dermale nînin, rûn nema. Ev rûnê hay jî dibê ê Holandî ya, ew jî kê hemû mexşûş e. Duhn naxwin dibê em ê celtal mexî. Duhn roviya fereh dikî, rayê dil fereh dikî. Ma yekî nexweş dikî. Ên hem Quran em dohnî bên zaroyê min yek naxwe. E belkî ez bixwim û belkî xeswa min jî bixwe ev ê mê berêne bes zaroyê min yek naxwe. Wê bê bihna dohn jî savêr tê mezin. Belê ji xwe necah te gelek tişt anîne ser ziman, rastî gotinê te jî hemî. Elhemdulillah Yanî wallah elazîm. tiştê qewimîne û tiştê feyda insan jî jê heye te anî ser ziman. Yanî em jî derbas bûn rastî em Ser serasa gelek tiştê çavatin. dîrokî di mala te de me dîtin. Em jî dixwazin pirsê xwe ji Necah bikin. Necah ji kengî ve keremdar bê te tiştê dayikê li ber çavê te çêkirî û afirandî te anîne ser ziman. Te kengî dest bi vî karî kir te ev mare di mala xwe de Emrê wê çiqas e? Te ji ku ev tiştê di hundir wê mereda xwe de te ji ku peyde kiri? Tiştê te ser destê xwe çêkirî di nav de çi ne dikaribê bênê ser ziman? Xwedê hevala Xaliya tiştê min yanî gelekî tûrasê kevn kevn e. Yanî emrê hineka jê belkî zêdê sed sal ye. Hinga melhê bin hene li cema gelekî emrê wa dirêj e. Melhê be Pûş. Ew cercere jî hebû, cercere mala bavê min hebû, erebe jî hebû. Ez gihamê de. Û ez gihama hespa jî, min hespê wiha jî dîtin, di hespê nihîte di xênî de bûn, di koxê de bûn. Ew hesp ji wan min hevqedirtir bûn. Cihê sebit dane wan. Ji ber ku taqeta wan hebû, ew germê mala bavê min hemû bi wa heywana cercere dikirin. Te çi zehmetî dîtin heta te ev qat tişt Min zehmetî komî dît, ser hevdu min kirin? zehmetî dît yanî wextê mala bavê me tertûbela bûn her yekî çûne bi deverekê û kene hekat li gevirxê. Min dît ev tişt mane li wara. Min got ez ê çim va tişta zem tu bikim min ji vir anîn min gelek ji wir derxistin min gelek ji wir anîn. Yanî wî birayê min avêjê ji min bira min ihtîmam pê nedikirin wî avêjin û avêjtin jî. Wî dine xwediyê lek û meka belkî avêtine zibala jî. Min got ne neavêjim. Yeko yeko anî yek ji vir yek ji vir yek ji vir min gelek lemendin hevdu. Û minek ji va dira jî anîn bi rastî. Hinek me kirîn jî bi rastî. Û hineka nedida jî. Ne tavêtin jî û bes nedidan jî. Çavêya bar nedigirt. Vê talî wextê me wilo weke gotî me xuya kir em çûn me çavê xwe didîtin me digot ka vî kûzî vê limpê digot min nadin. Û li cem wa diman pê de çik jî nedikirin nedidan. Û bes Xwedê ev ê tiştê min lev kom kirine zû dena. Yanî selik katê selikan ha ji ku dê. Selik emrê wa bo sed sal. Melhê bi meşk û lo. Bêjing bêjing li cem hene gelekî. Ew zembîlê hene kevir pê didane hev ji nav erda. Walla em em min bi xwe çûna. Ew zembîl me tişt kir weke di vira me komek çêdikir. Me ji nav erdê xwe ne weke niha bû me erdê xwe pê paqij dikir bi zembîla. Zembîl noka dewlana û çembil wava me tişt kir dibire ser koma. Û ji te re bê me sergîn dane hev. Walla em pey çêleka diketin heta sergînek me dayê me digot mûnetê tepik me çêkirin. Min tepik çêkirina bi rastî. Me arê diya xwe jî dikir, me tepik çêdikirin. Ew qa tepik me li çolê çêdikir, zêdeyî belkî ez bêjim heta 500 tepikî. Ew qa me tayîn dikir rexênî de û distana me dişewitandin. Cil pê diştin, xwarin pê çêdikirin, kutilk pê çêdikirin, goştê dermala pê çêdikirin. Me tiştek ku nema, wela ez têra xwe ezibîm ez jî. Heta weke îro ez wî ezabî dikim. Tiştê em me nakin ezab, kaya me vêce tê de vê derî. Em nema piştiya, min piştiya jî aniye li vir. Teqrîbê 60 heftê piştî min li vir kom dikir. Ew qa melhê ba jî min tavê de ber derasî û ew qa min dikire çiwala de min tanî dikire kadînê de jî. Ave cev çend saleke wela wî em bala tên dikine kadîna de piçikekî wilo sehlî çêbû. Belê vel neceh ji xwe hemî tişt jî li derî çav e. Erê wela. Te rojekê yanî te dest pê kir û te li vê derê jî kom kirin di hundirê mala xwe de. Tê dixwazê mereda xwe hî bêhtir meztir bikê Xwedê zanê. yan jî çi lê zêde bikê, proja te ji bo mereda te çi ye? Xwedê vele xaliya ez zanê got tiştê ji dest min bê ez piçikî yanî ji xwe re bikime kar yanî çiqa kêfa min tê got meztir bibê bi rastî. Yanî ez nabim ev tiştê min tûrasî ji xwe teb'an herin û yanî tiştê bi dest min ve were jî got hêz mezin kim hê çêtir a. Yanî çemçikek li cem min a ya goşt bû. Gotinê hesk, heska goşt. Mezê depê wê ne ji ber wê ya. Tişkandina wê nîne. Kevgîr hebûn, kevgîr. Radyo ku li cem me bû, ev radyo mezê bêjin ha vê emrê wê ne. Yanî tiştê me gelek hene bi rastî. Û meztir jî bikim hê çêtir a. Tûrik. Ev tûrik ha me tişt kir me li birin encûr tanî nav werza. A vê cih niha yanî got ji min werê ez ê ha ev ne ev seka ev pê erd dilkirin. Ev tu vê dibînî ev erd bû. Ev ê ha na ev ê cercerê bû. Ev na. Gelek firaxê me Milê ziyareta de niha weka gundê digirê. Em heme gund bigirine dest. Yanî dayîk yan jî dibêjin her kes tê mereda ziyaret dike. Rojane ziyaret li mala te de ji bo vê meredê çê dibin yan jî ji derve jî tên yan jî. Wala ên dir û ê de ê ê digirê jî tên. Niha bawerka civata got têne cem me nayên xanî narûna tên bes li vir dirûnin. Yeqîn ke tên cem kurê min li vir dirûnin. Nayêne ba min qehwa xwe çaya xwe li vir dibixwin. Dimîne heta saet 12 11 li vê derê. Û ê xerîb jî tên miqabelek çend cara mir kirina ji Tirbespiyê hatina û ez çûme Amûdê ji Amûdê jî hatina û ji gelek devera hatine min re miqabele kirine. Çend miqabele min derxistine ser vê tûrasê xwe yî berê. Em jî weka qenata Rojava em jî kêfxweş in û em jî hatin û ew derfet jî kete destê me de û me jî wextê te veqetand em jî kêfxweş in. Û înşallah ê ferehtir bê û înşallah em ne sax bin weke gotî zarokê zarokê me jî bîn wê zarokê me bîn înşallah. Tu hê jî mereda xwe hê jî tu berferehtir jî bikê. Saxbê gelek spas. Helwesta te yî dawî çi ye ji bo yî dayîka? Wallah ez gelek silava li ehlê xwe dikim, li hemû kesî dikim û bi serkeftin ji we re û gelekî ser sera û ser çava hatin û ê ku min bibîne jî kê ehlê min û birayê min, xwîşkê min hemû li derve ne. Silavê min ji hemû silav û rêzê min ji hemû ji kesî re jî heye. Hûn bimîne di xêr û xweşiyê de bi emrê dirêj bê û timî bi kêfxweşî werine mala me. Gelek spas em jî destê we xweş bê Rabbî. Saxbê em jî dibêjin saet xweş malî ava û înşallah mereda te hê jî meztir bibê û keda te jî înşallah li her li her kes û kusê ku me dibînin jî li her cihî jî em xwe wanakê bi hevdû re em te pîroz dikin em dibêjin malî ava gelek spas. Belê temaşevanê hêja û delal bi rastî jî îro em mêhvanê gundê Digirê bûn, me dayikê xwe dîtin, behsa dîroka gund kirin, hem jî behsa mareda ku di gund de hatiye çêkirin di mala Necah de. Necah jî behsa keda xwe yî ku di vê maredê de dîtî ji me re behs kir û dayikê me jî êşê xwe, keda xwe hemî anîne ser ziman. Em jî ji bo yî beşdarbûna we gelek gelek kêfxweş bûn ku heta vê saetê jî we bi me re qeda, niha jî mê xatirê xwe ji we bixwazin, benda me bin heta heftiyeke dî, niha jî bi xatirê xwe.